لە گۆری پێشبینین کۆمپانیا هەوڵگری ستراتفۆر هەیە داویە ئیساڵ تەهران و ئەنقەرە بەردەوام دەبن لە دەستوەردان کاروبارên ناوخۆی هەرێما کوردستانی و بریارên حکوومەتێدا و ئەف jî dibe sedemana aramiya navçeyê. Kompanya hewalgirî Stratfor got kompanyeka Amerîkiya pêşbîniyên xwe bo Iraqê û Herêma Kurdistanê heta dawiya vê salê di raportekê de aşkera kir. Belavbûna pêşbîniyên Stratfor di demekê de ye got niha Herêma Kurdistanê û Iraq mijûrî operasyona Muslê ne. Her yek ji Barzanî û Ebadî çend caran lê çend cihên cuda tekezî lê ser hemahengî di navbera pêşmerge û artêşê de kirine. Roja 27 vê mehê Barzanî di nûtirîn lêdwan de lê çiyayê Zerdek ragihand. Hemahengiya wan de gel Iraqê de pêşa rojê de jî berdewam dibe. Lê Stratfor bê bervajiya lêdwanên berpirsên Kurd û Iraqê pêşbînî dike. Di heyama çend mehên dahatî de ew peywendî aloziyan bê xwe dibînin û ragihand. Operasyona Muslê Hewlêr û Bexda naçar kir bi awayekî cudahiyên xwe deynên anîşkekê. Lê gel temambûna îsal û hewlên nehiştina Daeş careke dî nakokî lê ser navçeyên Veqetanî û Sinûrê herêmê derdikevin. Dibêje jî Enqera bê pêşbestin bê peywendiyên xwe lê gel partî di hukmraniya herêmê de hewl dide pêşdar bê li operasyona Muslê ew jî dijî xwestina Îran û Bexdadê û rewşa navçeyê aloztir dike. Derbarê rol û hewlên Îranê Stratfor ew xistiye rû Tehran dê xwazê zêdetir xwe bibe nav hikûmeta herêmê û di heman demê de jî gevên şoreşgerên Kurd lê ser Sinûrê xwe kêm bike. Her di pêşbîniyên Stratfor hatiye her yek ji Amerîka û Îran û Tirkiye baş li wê rastiyê tê gihiştiye. Got her welatek xudan hêz be lê Iraqê digarê bandoriyê lê ser siyaset û aborî û pêşeroja Muslê piştî kontrolê bike. Amajebûyê jî hatiye kirin. Îran ji nîzik ve digel hejda şeعبî û hêzên asayişa Iraqê kar dike. Tirkiye piştevaniyê dide hêzên hejda watanî û hêzên pêşmerge. Hafeymaniya navdewletî jî bê serkirdayetiya Amerîka alîkariya artêşa Iraqê lê şerê dijî Daişê dike û pêşveçûnan lê başûr û başûrê Rojava tomar dike. Dezgeha Stratfor dibêje her yek ji Amerîka û Îran û Tirkiye lê jêrnavê şêwirmendên leşkerî hêzên xwe xistiye nav rêzên artêşa Iraqê de. Stratfor kompanyeka hewalgirî Amerîkiya di sala 1996 de ji aliyê George Friedman ve hatiye damezrandin û bingeha sereke lê bajarê Austin li wîlayeta Texas ya Amerîkiya. Stratfor lê ser hizraweyekê hatiye damezrandin got bûyerên cîhanê got dibine sedema guhartinan bi heremekî çênabin lê di rastiyê de çaverê nekirîne. Şirovkarên kompaniyê xudan ji derê zanyarî gelek û serbixwe û bêlayînin. Stratfor rojane û mehane şirove ji bo bûyerên germiyên cîhanê dike û belav dike.